Mamoste hind ke desan dibêje hûr hûr û hêsan ji bo fem bike xwendekar êvaran dixebite wek xebatkar amade dibe bi bername û plan ji bo ku başîm bikem mijaran mamoste dibêje dersê bikele can Daku zarok guh beden ji dil û can Ilm ji zîv û zêra bi qîmettir e Destê zana da hêj zêdetir e Mirov bi xwandinê tê naskirin Ji nêzanbûnê tê azadkirin Xwandin, nivîsîn, piratîk û axaftin Divê belav be nav civakê biserkeftin Karmend, endezyar, parêzer û hemû kes Bin destê mamoste hîn dibin bi teqez Civak xwandinê bo xwe bike hürmet Zêde dibe